Evde radyoya denge gele. Jinavendan uçağına radyoya denge gelden başkodarın heja yürü bistunu hecot me 2024 seyşemli Brüksel'e saat 8 la medede emen uçağın serisi ve peşkeş bikendem dama azadiya reber apoya. Pelegudarên hêja û çêkelezgên heye li Şirnexê gelek herem hatin qedexekirin û alîtiya Şirnexê adagirker gelek qadên li navenda bajêr navçeyên Cîzêr, Silopya, Qilêban, Elkê û Basayê ji bo 15 rojan weke herema ewlihiya taybet a demkî qedexekir walîtiyê ragihand ku çiyayê Gabar, Cûdî, Kato û herêmek Gelamemê, Tekreş û Dulo di nav de gelek herem ji bo ji 29 cotmê heta 12 mijdarê weke herema ewliya taybet a demkî îlan kirin û ketina wan qadan jî qedexe kir. Belêgudarên hêja duh jî li navçeya Mêrdîlê Nisêbê serê sibê agaya tevgereke askerî hatibû artêşa Tirk li çiyayê Bagokê dest bi tevgerekê êrişê ya berfireh kiribû bi sedan asker û cerdevan tevlî bûne. Çavkanên herêmî ragihandin divê tevgerê de gelek balafir û helîkopter jî cih digirin. Li gor agahiyan derdora goristana cenazeyên gerilayan lêne jî hatine bombabaran kirin. Dîsal çoltarê gundên Xirbe Mişka, Sêdarê û Marînê jî gelek caran ji aliyê balafiran ve hatiye toparan kirin. Hat ragihandin ku li herêmê cih bi cih dengê çekan jî bilind dibe û şereke giran diqewime. Li İstanbulê 15 kes hatin girtin piştî çalakê endamên taburan nemiran ya 23 cotmehê de li dijî tesîsên TÜSAŞê Ankara li seranserê Tirkiye operasyonên qirkirinê hatin destpêkirin. Kesên de encama serdegirtina malan de hatimin binçavkirin duh piştî ifadeyên wan yên li müdüriyeta polîsan sevkî dozgeriyê hatin kirin. Ji sû 5 kesên ku li İstanbulê hatin binçavkirin 15 kes bi bahaneyê endamtiya rêxistinê hatin girtin. Di nava kesên hatin girtin de endamê Komeleya Hukuknasên ji bo azadiyê ÖHD parêzer Bedirhan Sarsılmaz jî heye. Parêzerên ÖHD gotin kesên ku dibin çavan de pirsên wekî hûn endamên yekîtiya ciwanên şoreşgerin yanna çalakiya hatibû plankirin gelo hûn difikirin tevlî bibin yanna. Di komeleyên ku hûn çûne de ji we pere xwestinê yanna kirine. Parêzeran gotin ku peyamên HDP'yên ji bo agahdarkirina çalakiyan weke bahane û endamtiya rêxistinê nîşan dane. Hat hînbûn ku dozgerê lêpirsîn daye dest pê kirin û biryara binçavkirinê dirêj kiriye. Nerazîbûnên li ser êrişên Dewleta Tirk dewam dike li navçeya İstanbulê Arnavutköyê, Sultanbeyli û Avcılar ji aliyê Dem Partî ve Daxuyanî hattayîn. Di Daxuyanê de hat gotin ku Tirkiye bi bombabaran-kirina qadên jiyanê sûc dike û çareseriya pirsgirêka Kurd asteng dike. Her wiha hat destşankirin ku gelê Kurd li hemberî van êrişan ticarî pêdeng namîne û dê li her qadê li ber xwe bide. Li her sê navçeyan jî bank li Dewleta Tirk hat kirin ku demê dest van êrişan rawastînin. Êrişên li ser Rojava li gelek bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiye hatin protesto kirin li Êdêrê bi pêşengiya Dem Partiyê Girseya Qarabalık li Parka İnönü kombû û xwestin daxuyaniyeke bidin lê polîsên Tirk daxuyanî asteng kirin. Girseya ku ji Parka İnönü çû ber avaya Dem Partî daxuyanî da li ser navê Girseya hevserokê Dem Partiyê Êdêrê Seyfettin Aydemir axivî û êriş weke derveyî mirovaniyê penase kir. Li Wanê li ber avaya Dem Partiyê daxuyaniyê hatdayîn û êrişat protesto kirin. Li Rihayê jî parlamenterê Dem Partiyê Ferîd Çenyaşar reveber û gel li ber avaya Dem Partî kombû û daxuyaniyekê dan. Parlamenter Ferîd Çenyaşar jî axivî got li aliyekî behsa çareseriyê dikin li aliyê din konkujiyan dikin. Eger bi rastî çareseriyê dixwazin divê demil dest Rêber Abdullah Öcalan azad bikin û van êrişên xwe bidawî bikin. Daxuyanî bi berskirina duruşmeyan bidawî bû.
Gelek Qamışloya li dijî êrişên dagirkerî li Qadane Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li dijî êrişên Dewleta Tirka dagirker li Qamışloya meşeke girseyî pêkanî tevî endam û rêveberên tevgera Civaka Demokratîk tevdem sazî û dezgehên rêveberiya Xweseriya Demokratîk kesê te navdar û gel tevlî meşê bûn. Girseya ku li Sonî kom bû heta bi çartana Sebah Behrat meşiyan û mîtîng kirin. Piştî rêzgirtina hevserokê Meclisa Gelan ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Hikmet Habib Axivî got Dewleta Tirk bi armanca têkbirina modela Rêveberiya Xweseriya Demokratîk êrîşan dike. Li gel wê binesazî herêmê dike armanc û dixwaze herêmê bi devala kirin. Em ê heta dawiyê li ber xwe bidin û êrişên faşîzaniyê Dewleta Tirk têk bibin. Piştre hevseroka Tevdemir Remziye Muhemed ji Axivî got Dewleta Tirk dijminê Gelan tevaye sûcên mirovaniyê dike. Divê saziyên nav nêtewîyên peywendîdar bikevin nava liv û tevgerê de. Deh baroyan bertek nişanı êrîşandan û gotin êrîş dibin sedema neçareseriyê. Baroyan Ahmet Wan û Rihayê jî di nav de deh baroyên têkildar êrişên Dewleta Tirk li ser Bakur û Şatê Sûriyê daxuyanê kevpardan. Di daxuyanê de hat gotin ku Dewleta Tirk bi balafirên şer êrişî Kobanê û bajarên Bakur û Şatê Sûriyê kiriye. Bi domdarî hat gotin ku di êrîşan de sivîlan jiyana xwe ji destana û zirar gihîştiye qadên sivîlan. Baroyên li herêmê di çarçoya berpirsiyartiya parastina aştiyê de van operasyonên dijî herêmê xetere dibîne û bank li hemû aktoran dike ku polîtika û çareseriya aştiyane pêş bixin. Baroyên metna daxuyanî îmzekirine ev in. Baroyên Agirî, Elî, Amed, Colemerg, İdir, Mûş, Sêrt, Riha, Şirnex û Wan in. Li İranê di mehekê de 150 kes hatin bi darvekirin. Rêxistina mafê mirovan İranê daxuyand ku rejima İranê di meha îlonê de nêzî 150 kes li girtîgeha darvekir. Hat ragihandin ku ji kesên hatine darvekirin pêş jê jinin 2 kes jî li ber çavê raya giştî hatine darvekirin. Li Mûşê qazaya trênê çêbû kesek jiyana xwe ji dest da 2 kes birîndar bûn. Ekspresa Van Gölü ya sefera tet Van xarpêtê dikir li taxa Balarê ya navenda Mûşê li pompeya beton a bi mikser xistiye. Di qazayê de tren ji rêhesînê derket û li stûnên ceyranê ketiye. Di qazayê de makînistekê jiyana xwe ji dest da û 2 makînî jî bi giranî birîndar bûn. Piştî qazayê komên tenduristî û komên tenduristî li cihê bûyerê hatine veguhestin. Birîndar rakirin nexweşxaneya Mûşê piştî qazayê demekekin riya Hesînê ji hatin û çûnirê re hate girtin. Bilançoya êrişên İsraîl û Hizbullah a Lübnanê piştî ku İsraîlê hişyariya valakirina kolan û taxên bajarê Sûr da balafirên şerên İsraîlê êrişên hewayî li dijî bajêr pêkanîn. Di encamê de gelek avay hatin wêran kirin, zirareke mezin çêbû û rewşa bajêr a deryayî hat xirabkirin. Di êrişan de 7 kes hatin kuştin û 17 birîndar bûn. Artêşa İsraîlê ragihand ku balafirên wê yên şer, armanc û binesaziyên girêdayî Hizbullah ên li bajêr bombebaran kirin. Di êrişan de gelek tax û waseytên artêşa Lübnanê hatin bombebaran kirin û hedef girtin. Têde 3 kes li bajarokê Batoliyê û 3 kesên din li devera Tolîn hatine kuştin. Artêşa İsraîlê bajarên Neptiyê yê bajarê Lübnanê û herêma Bekayê jî bombebaran kirin. Li Bekayê 2 kes hatin kuştin, 6 birîndar bûn. Balafireke bê mirova İsraîlê Matorek li bajarokê Teraya hedef kir, di encamê de 2 kes hatin kuştin. Girêdayî wê Hizbullah bi dehan moşek li herêma Metle, Kureyat, Şimûne û Menara barandiye. Hizbullah ragihand ku vê kombûneke hêzên İsraîlê li Bewatê Fatme û herêma Emra hedef girtiye. Her wiha baregeha Stêla Marinis a deryayî ya Bakurê Rojavayê Heyfayê jî hedef girt. Netanyahu got êrişa li dijî İranê hîn bi dawî nebûye. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu di civîneke giştî ya Partiya Likotê li pêşiya endamên
Kineset û wezîran diyar kir ku êrişa şemiya borî ku artêşa İsraîlê ya li dijî Îranê pêkaniyê hîn bi dawî nebûye û got ê ku bifikire bi êrişeke mijar bi dawî bûye ew şaş e. Netanyahu diyar kir ku ji bo wêrankirina İsraîlê İran hewl dide depokirina bombeyên xwe yên nuklerî zêdetir bike. İran dikare moşekên xwe yên duravêj ji bo gevxwarinên li dijî tevaya cîhanê bikarbîne. Ev yek nemîna rewşa li dêra zorê ye. Ne tene avahiyeke lêbelê gelek avahî hene. Hin ji wan dibin çiyayan de ne û hin jî dibin erdê de hene. Gelek zanyar di wan de dixebitin. Netanyahu destşan kir ku mijara domandina êrişê yek ji armancên sereke yên İsraîlê ye. Laliyeke din jî fermandarê pastarên İranê Hesen Selamê piştî êrişên li dijî noxteyê leşkeriyên İranê gef li İsraîlê xwar ku dê bersivek giran were daye. Belê gudarên jebelî ku em xatirê xwe bixwazin em nûçeyekê xwe ya lêzgîn dubare bikin li Şirnexê gelek herem hatine qedexekirin. Walîtiya Şirnexê adagirker gelek qadên li navenda bajêr navçeyên Cîzîr, Silopya, Qilêban, Elkê û Basayê ji bo 15 rojan weke herema ewlihiya Teybet îlan kir û ketina van qedexe kiriye. Walîtiyê ragihand ku çiyayên Gabar, Cudî, Kato, heremên Kelamemê, Textereş û Dûlê di nav de gelek herem ji 29 Cotmehê ango îro heta 12 mijdarê weke herema ewlihiya Teybet a demkî îlan kirin û ketina wan jî qedexe kiriye. Belê anaha xatirê we demaş.